Çend xortên bajêrê Dihukê challengeek di sosyal medyayê de dest pê kiriye bi navê Girnijîn. Karek xêrxwazî ye, dixwazin girnijînê bêxin ser dêmên malbat û zarûyên hejar û kêmdiramet, bi taybet di heyva Remezanê de û peydakirina pêdiviyên cejnê bo hejaran. Wekî navê projeyê diyar, navê projeyê Girnijîn e, çunkî merema me ya serekî ji danana evê projeyê ew ê girnijînê bizivirînîn eva ku mafê her kesekî. Me nevêtin mafê girnijînê her kesekê destkurt yan hejar berze bîtin. Me divêtin harîkarîya wana bikin ku girnijîna wana berze nebîtin. Bes herê sax bû înşallah. Bes te çend zarok hene yanî biçîk mal de? Projeyê van gencan peyamek mirovayetî ye û bo mawê 13 rojan di 24 demjimêran de di rêya YouTubeî de rastewxo vî karê mirovatî encam didin ji bo dahatekî bo hejara kom bikin. Gelek ya giring e mirov sosyal medya bi tenê nebû hindê bo mijîlkirinekê yan jî bo hindê karên challenge kirêt wan tişta tê de bike. Me fer dîtin vê challenge bîne nav civakê xwe de ku bişên challengeeka xêrê ya harîkariyê bişên bo kesa dirêj keyin ew ê tevroke pêdivî me bin. Gelek ya giring e em hez keyin gelekê dî jî çav li me bikin. Sosyalê bo tiştê girim kar bînin, bo tiştê xêrê bi kar bînin û divê tê bigehin êdî sosyal medya em şên barê xêrê jî de kar bînin. Ev 44 saet û 64 saet û nîv e. Em gelek pê keyfxweş bîn. Wek beşdarî kirin jî li hemî ciha beşdarî tête kirin gel me de, li Ewropa jî tête beşdarî kirin, li vêrê, li Hewlêrê, li Duhokê, li her cihekî hebî di Kurdistanê xelk beşdariyê diketin û em gelek pê keyfxweş in jî wextê em bînîn kesekî dîr ve re de'ma me diketin vî şolê. Yekem car e ev kara tête encamdan û xelkek zor beşdarî digel van xorta kiriye çi bi rêya sosyal medyayê û çi jî bi rêya rastewxo. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.